Dubare dem baş guhdar û bînerên hêja di beşê çîroka serkeftinekê îro ji me behsa çîroka xortekî Kurd ji Rojavayê Kurdistanê li Holendayê dijî. Di Zanîngeha Amsterdamê ya Holendî beşê mafnasî anku hiqûq xwendiye û bawernameya xwe bi dest xistiye, niha jî berê xwe dide macistêr Diyar Weqas bi riya telîfonê tevlî bernameya me dibe. Dem baş Diyar. Roj baş, sibaha we bi xêr. Roj baş, sibaha te jî bi xêr û spas ji bo tevlîbûnê ta ku em behsa çîroka te û serkeftina te bikin. Parêzer Diyar destpêkê ka em ji xelkê re bidin naskirin. Gelo Diyar kî ye, ji kîjan bajarê Rojavayê Kurdistanê ye, ji kengî ji welêt derketiye û berê xwe daye Holendayê? Kerem bik. Bi kurdî. Navê min Diyar e, ez ji Efrînê me, ji gundê Xweziyano. Ez li ez li Sûrî derketim umrê min 15 bî. Em çûn Tirkiyê li li Tirkiyê em îşîn li Stenbolê di solo û ba'dî wê em derketin Holanda. Aha. Baş e, Diyar 15 ji bo em ji xelkê re bidin zanîn ji xwe bi zaravayê Efrînî bi şêweya Efrînî tê gotin 15 anko 15 sal ji welêt derket. Baş e, Diyar destpêka ku hûn gihan wî welatê han Holendayê ew qonaxa han çawa bû zimanekî nû, çandekî nû, civakekî nû zehmet bû yan na ku tevlîbûn di nav wê civakê de hebe te çawa wê qonaxê derbas kir? Walla gelek zehmet bû leenî wextê ez hatim Holanda emrê min 18 bî. Fe tu zimanekî ecer dike bielmê çetin e û û ê min jî yanî ez orto ne ew bîm yanî yanî ez ne ne bin dew heşto bîm. Tu bin dew heşto bê te here mektebê. Ê min ez nikim hem mektebê lenî ez orto ne ew me yanî ne ne bin dew heşto me. Fe bîdayê do min belêş kir yanî. Belê. Ha ha, ziman zehmet bû ji ser diyar destpêkê. Erê walla pir zehmet bû. Ewel ewel du sal li Holenda min tişt nekir zaten ez bes li kampê bîm ez sikînî bîm heta îqamê min din. Û ba'dî wê bes îqamê don me yanê me me dest pê kir dewratê lûha yanê. Ê dîmajê. Erê. Yanî teqrîben teqrîben solekê dehe mehe teqrîben ber xwe do dehe me heta ez heta ez lûxa elimîm û bes min lûxa xelas kir min got ez kê bixwînim ez dixwazim bixwînim wela pir pir çetin bî pir zor bî min re gotin tu nikêne bixwînî lenî cem te cem te ew kûk tune ne cem te te xwendin nexwendî berê yanî cem te ew tune ne şehadet. Te ji destpêkê dixwend. Diyar niha tu çawa derbasî beşê hiqûq bû? Ev xwendina han li zanîngeheke wek Zanîngeha Amsterdam, zanîngeheke navdar û bawer im ji kevintirîn zanîngehên wî welatî ye û te çima vê xwendinê xwest bixwîne? Walla min hiqûq hez kir leenî Ez dixwazim ez dixwazim horê horê xelkê kim yanî meselen ino yek meselen yek were cem min bibe mişkilê min li şixul heye dikê ne horê min dike de ez dixwazim horê xelkê kim ha li ser bikim û bi xwe jî lenî ez li Tirkiyê şixulîm yanî wext şixulî Tirkiyê pir gelek çetin bî gelek zor bî. Li Tirkiyê meselen ez mihokê şixulîm perê min nedon min yanî heqê min xorin. Keysbazî hey. Îstiqlal hey. Fe we manê erê îstiqlal fe we manê min got ino qanûn el emel min got ino ez dixwazim horê xelkê kim yanî meselen û niverim mişkila der hene. Belê. Mê behsa qanûn el emel bikin. Pisporiya ku tu niha berê xwe didê ku tu bixwîne, piştî vê yekê lê bala min kişand sedema ku piştî tu rastî ev bûyera han hat ku tu karekî bikî û ew perê te nedin te, ev yek gelekî nexweş e, ev zulma han. Baş e diyar ev beş ev xwendin çawa bû, çend sal bûn berî niha macistêr ji xwe tê bixwîne mafnasiyê li wî li wê zanîngeha Amsterdam? Xwendin sê sal li ber xwe dide. Belê, sê sal. Sê sal. Zimanê xwendinê holê zimanê xwendinê çi ye Diyar? Zimanê xwendinê Holandî ye. Bes bes tê do pir ew hene yanî tê do mewad hene bi îngilîzî. Aha. Belê. Yanî di lugha teqrîben. Belê. Di ziman. Diyar niha li gorî ez dizanim xwendina mafnasiyê dema ku dikaribi li wê zanîngehê bixwînî yan bi giştî divê ji bilî ziman hinek tiştên din jî hebin wek şert û merc. Erê ekîd yanî meselen yek êkê ew bê yanî yanî tikê meselen bixwazê pir bixwînê meselen yanî ino yanî fetrok hebî min berwê meselen berwê heft saet dixwand yanî ino yek êkê ew wextê xwe bûş bike manî xwendinê ew bike. Belê diyar ji ji bilî xwendinê mesela ku tu bê pijirandin û qebûlkirin di zanîngehê de ku tu hiqûq bixwîne. Yek ji wan şertan mesela ku zimanê te xurt be, çi holendî bû çi îngilîzî be. Ji bilî vê jî şert hebûn ta ku tu bê qebûlkirin tu bixwînî di vê cam'ehan de? Ekîd gerek bi te re gerek bi te re şehadet hebin. Ê min bi min re şehadet şehadê min kûk tune bin. Fe min ji bîdayê de beleş kir yonê ino bihesbîn mistewê sifir yonê bihesbîn bihesbîn edadiyê xwend li Holanda. Belê. Baş e ev xwendina han destpêkê ya sê salên ku te xwend wekî hiqûq bi giştî çawa bû şêweya xwendinê warên mejalatê di vê xwendinê çi hebûn te çawa karîbû derbas bike? Min pir dixwend, yek carna min bi rojê heft saeta dixwend ew şeş saeta hesab yanî û ber xwendinê re ez dişixilûm leano leano bişixilûm manî ino ez mesrefê xwendinê xwe bidim. Belê. Û ber wê re jî min ew jî çêdikir emel tetewuî bi kurmancî ez nizanim bi seraha emel tetewuî Karê xwebexşiyê belê. A min bi laciînê re pir şixulî min hewalê laciînê re dikir bi mewad yanê bi qanûn ew hêk yanê. Belê. Baş e. Yanê ew ew. Ewel sê sal yanê zor bê wella yanê wextê min feraq yanê kêm kûk tune bî cem wext yanê ez li mal bam yanê bes hevatim minan bixwere û xew kiro yanê Belê. yanê çetin bû. Baş e diyar wa derbas bû. Niha te got ku di li rex xwendinê de te kar dikir ji bo ku dikaribe em bêjin debara jiyanê bike dikaribe mesarîfê xwendinê qezen pêk bîne bîne. Karê li kampê de ew jî yek ji wan karên girêdayî em bêjin xwendinê wekî em bêjin awayê emelî ji xwendinê xwendina hiqûqiyan na. Belgiya ez li ew ê min kar dikir ez li ez li mehele meheleto dişixilîm supermarket yanî meselen yanî bes ino bes ino yanî Pere e bibim manî ez mesrefê xwendinê xwe bidim. Belê belê. Û badî wê yonê ez ew şixulîm. Ez cem ez cem mekteb muhamî şixulîm. Mihorê muhamî dikir. Mesela min re digot min re vê hona bike, vê hona bike der yonê. Tu dihat tedrîbkirin ji bo ser mesela hiqûqê. Erê. Belê, ez vê dipirsim rastî. Baş e, diyar niha ji bo ku yek karibe vê xwendina han li wir bixwîne û xilas ke. Ji bilî mijara ku te anî ziman baş bixwîne, karibe warê aborî peyda bike, çi jî tê xwestin ji xwendekar ta ku karibe vê xwendina han li wî welatî bi dawî bike. Bi xwedê yanê yanê her yek çi hez dike genê ew bike yanê meselen ziman ziman tikê tikê rin bi elmê lenî xwendin hiqûq xwendinê xwe ziman pir muhim e. Belê belê. Pir gelek muhim e. Û yekeke yani êkê ver ew hebe êkê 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 bisebret êkê te'mil ke ino. Belê bêhna wî fire be. Belê. Erê. Bi kerem bik diyar berdewam bik. Erê yani yek gerek sebrê xwe fere be. Bêhna wî fire bû bixwîne baş. Niha te çima ev texesusa han bijart ya ku macistêr Tê berê xwe bidê ev macistêr wekî şaxekê yan wekî pisporiyek di nav de û ev şêwe ev şaxê han ji xwendinê qanûn el emel yaseya kar çi ka çi bi çi şax ji xwendinê behsa çi dike ev yaseya kar ya ku tu niha tê bixwîne. Li Holanda macistêr gelek muhim e. Te cem te cem'a xelos kir te nikêne bi şixulê yenê ge tikê muhamî bê ew tikê qadî bê ew tikê tikê çi bi şixulê gerek tu ew bikî yanî meselen ino tu macistêr bê texasus yenê meselen fer'ek muhedded. Ê min yenê Lenî ez dixwa ez qanûnê li emel hez dikim yenê ez dixwazim parê xelkê kim wenê mişkilê xwe şixul hene meselen nasî şixul pere pere nadiyê ew meselen yekekê şixul biqewtînin. Belê bêtir ev war mijara çareserkirina meşakilê di warê kar de bi giştî ev texesusa ku tu niha berê xwe bidê tê. Erê. Baş e. Tamam. Belê. Baş e diyar niha tu vê serkeftina han ya ku te bi dest xistiyê mafnasiyê û inşaallah tê ya din jî bi dawî bike macistêr tu diyarî kê dike? Ez li ez bavkî xwe û dêkê xwe lenî Yênê wan tim min re digotin ino ino kemel kir dikêne yênê ino bar made yênê meselen pir fitrak dihot yênê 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 heyat pir çetin bî meselen xwendin cem min pir bî daxit pir bî wana digot no ino dikêne dikêne temam bike fez bavkî xwe û dêkê xwe yênê ji wan re. Baş. Xwedê wan bihêl û silavê me ji wan re. Di dawiyê tu bixwaz tişkî bêjî yan projeyên te di dema bê tu çi dixwazî pêk bîne? Gelo tiştek di bala te de heye ji bilî xwendina macistêr tu bikî li wî welatî? Ez dixwazim harê kurmancê me hekim meselen li derê Holenda meselen wekî ew heye me wekî ew çêkirî wekî ino Wekî firqa ê kirmanc wenê meselen tilabê kirmanc wenê cem el cema em em hewil em hewil dikin meselen ino ino li cema ino hisê kirmanc ew bikin yanî bibin kirmanc jî hene lenî kirmanc pir bêli nakin yanî em dixwazim ino bêli bikin ino em kirmanc hene em jî dixwînin em jî li cema ne em jî ino ino Wek çalakiyê hûn dixwazin wekî xortên Kurd yên xwende li wî welatî û li wê zanîngehê xwe bidin ser hev û çalakiyên girêdayî em bêjin zimanê Kurdî û çanda Kurdî û hebûna Kurdî li wê dekê gelo? Erê û em îhtîfala çêdikin meselen ino Eid Newroz ew meselen ino em van em van em van kirmanca dikin sebabê kirmanca manî werin ino em vê ro şerh kin ki dixwazin bixwînin vê xwendinê meselen ino em vê ro dibên ino meselen a yanî çi gerek e der yanî. Her bijî ji bo we diyar û serkeftin ji bo hemû xwendekarên me yên derve di dawiyê tu bixwaz tişkî bêjî kerem bike. Axir axir şî min nebîst te got çi? Min got di dawiyê tu bixwaz tişkî bêj kerem bik. Berî em bi dawî bikin hevpeyvîna xwe diyar. Na saeta we xweş û gelek gelek spas ji vê muqabelê re û li ser xêrê bê. Gelek spas ji bo te jî parêzerê Kurd Diyar Weqas bi riya telîfonê tu me re bû ji Holendayê her dem tu serkeftî bî.